Ev alîkariya ku me hazir kiriye rastî ev çar palet in. Her paletek çar bale li ser wan in. Betanî û lihêf û betanî û lihêf û rûyê lihêfa û doşeka wan tiştê de ne. Ê paqijî çar hebî ji vanan in. Ev balana jî kemzê zarokan e ê ê ê bêbîn e. Kemzê mezinan e, manto ne, mantoyê pîrekan e. Li vê de tiştê ku vê hatî hazirkirin ev balana jî ê ê ku ji wan bala jî ku hatine hazirkirin çar balan. Ev ev bid'ata han piştî îsa de ye. Taban em harîs bibin û bid'atek paqij be. Bi kesê ku yanî bikê wan pê kêfxweş bibin. Û ev bid'ata giş kenze ne. Giş ew kenzê ê pombonê ê dikum ne. 35 kîs bot vê neqê me hazir kirin. Ew botê zilama pîrekayê zarokan e. Ew jî yanî eyarek baş e. Ze'dî vê de ku tên kir ew heqida hecî tên kir teqrîben nefsa vana ye. Besî jar vê de kê mesela lihêfê mij û zenê ê mufrid hene. Ew jî yanî kemiya ke dora me têxin lestê dî yanî ew vê de kê doşeke me hazir kirin. Vê de kê ew dor çî doşeka me hazir kiriye. Ji ber vê kertonana gelek ji wan evana lihêf in taban giş lihêf in. Evê ku kê bi qineb girtî ne, evana giş şûştî ne û zuhakirî ne. Her yek neh di wan de ye. Û ê bê qineb ewana lihêfê şîn in. Ewana paqij in bes neşûştî ne rastî bes paqij in. Dora 400 ne dora 441 lihêf tev lihêfê ku di wan kîsê me xistine kîsan. Rastî ev alîkariya hanê em taban wek cara dijî berî çend meha me şandî û giya wek bêjî yanî penabera ê ku bi hacet bûn ji ber hevalê me yê ê mekteba iqlîm ê partî heta bi xwe wek bêjî yanî bi xwe hazir bûn û sûret şandin bi çawa wek bêjî bar dikin çawa didin kesa çawa wek bêjî yanî cê xwe girt. Em spasiya wan jî dikin xasa wek bêjî hevalê Seîd Omer û spasiya mezin ji xwe ji hevalê Kamîran Hacorê ew mesulê Munezema Partî li Ewropa ew giştiriya wî re yanî dere û saeta hevalê me Soğuk Bavê Mustafa û Edîb Bavê Fener hazirbûna wan rastî ew jî wek bêjî alîkariyek hazirbûna xwe û bi têkiliya ew jî baş kirin û saeta wek gişa xweş bi û inşallah wek bêjî yanî bigihê cê xwe û alem wek bêjî yanî fêdê jê bibîn. Saet xweş. Roj baş. Ez Ristem Bavê Ehmed im li Holanda jiyan dikim dora 20 sala. Ez ji Rojavayê Kurdistanê me ji gundê Amûdê Girê Xêlit. Ez li vir kar dikim karê me fîrma me yê çekê destê didwa. Rastî yanî min xwest ez du tişta bêjim ji bo vê vê alîkariya ku yanî ez dikim. Yek jê min dixwest ez bêjim miletê me miletê Sûrî giş bi hacetê alîkariyê. Fenuqta ewil ku inu kesên hene nikarin alîkariyê bikin. Ew naxwazin alîkariyê bikin. Ew kesana naxwazin xeyrî wan jî alîkariyê bikin. Ji ber wilo ji zehmetiya davêjin nav nigê wan gotina wek bêjî yanî bêbextiya li wan dikin. Dibêjin ma yanî ev evê ku alîkariyê dikin gelo yanî alîkariya wan digihê. Hetanî ku digihê yanî kesê ku bi hacet. Eger giş nerijî sê ribê wê de. Û ev gotina hanê ne tiştekî baş e. Ji ber ku ê ku dixwaze alîkariyê bike dahî nima yanî ditirsi ku bike. A didwa wextanî ku dibêje inu ev eger danhevek pera be dîsa kê li civata bê sînor diştexilin bê ku hesabê gotina xwe bikin inu ev perana nagihên yanî tiştê ku ji bo wê digerin. Rastî ji van kesana re dibêjim inu yanî guneh e hûn tiştekî wilo dibêjin. Rê li pêşiya xeyrî xwe ê ku dixwazin alîkariyê bikin zehmet dikin. Û ez ji kesê ku dixwaze alîkariyê jî bike ez dibêjim her kes ê ku dixwaze gerek bike. Tişta ku kar e. Karekî te heye tu di riya karê xwe re kar bike gerek e. Perê te hene tu kar wek bêjî di riya pera re bigihîne gerek e. Tu siyasetmedar fêm kir di riya siyasetvaniya xwe fêm kir yanî karibe alîkariyê bike gerek e. Tu nivîskar i di riya nivîsê xwe re kar alîkariyê bike gerek e.